Türkiye li gel nermkirina zimanê xwe dijayetiya bo endamtiya Swêd û Fînlanda ya NATOyê didomîne. Fînlanda û Swêdê beşek ji madeyên rêkeftina sê alî ya bi Tirkiye re bi cih anîn. Lê Tirkiye dibêje ew li ser radestkirina hin endamên PKK ya PG û rêxistina Fethullah Gülen çavereyî pêngavên zêdetir in. Piştî seredana sekreterê giştî NATOyê Jens Stoltenberg hefteya borî, ev hefteyê jî Serokwezîrê nû yê Swêdê Ulf Kristersson li Tirkiyeyê. Kristersson roja sêşemê li gel Serokkomarê Tirkiye li ser heman babetê û pêwendiyên du alî dicive. Beriya hatina Kristersson wezîrê derveyê hikûmeta wî daxuyaniyên nerênî derbarê YPG de belav kirin. Li gorî şarezayên babetê, hin daxwazên Tirkiye neyên bi cih anîn jî Tirkiye dê li hemberî hikûmeta nû ya Swêdê helwêstek nerimtir nîşan bide. İsveç bu konuda bir tedbir geliştirdi. Tirkiye çavk û Fînlanda zêdetir kêşe li gel Swêdê henin. Swêdê di derbarê daxwazên Tirkiye de pêngavê mezin jî awêtin. Niha em dibînin ku hikûmeta nû ya Partiya Muhafezekar di derbarê YPG de daxuyaniyên li ser dilê Tirkiye jî belav dikin. Biya min Tirkiye jî bo bersiva ev pêngavên erênî direng namînim. Li gorî nêrîneke din jî, Tirkiye dawiyê pêwîst e astengiya li ser berfirehbûna NATOyê rake. Lê ji ber ku yasaya terorê ya Swêdê piştî sersalê bi cih dibe, eger heye heta sersalê danûstandin bidomin. İsveç Başbakanı bavulunda Civîna Erdoğan û Kristersson biya min dê bi teklîfên nû û mezin yên Swêdê re derbas bibe. Di preskonferansa dualî de jî em ê karvedanên vê bibînin. Belgereka mezin Türkiye wek diyariyeka sersalê endamtiya van du dewletan dê erê bike. Ji bilî Tirkiye hêj Hengaryayê jî li parlamentoya xwe endamtiya Swêd û Fînlanda pesend nekiriye û biryare nîveka meha pêşîn pesend bike. Li gorî şarezayan, li ser derketina biryarê ji parlamentoya Tirkiye dê danûstandinên Enkere û Washingtonê yên F-16yan jî bi bandor bin. Heftiya pêşîn di Lûtkeya Cîbîstan de çawaretêkirin Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan û Serokê Amerîkayê Joe Biden hev du bibînin. Li gorî çawkaniyên dîplomâtîk li gel kêşeya firotina F-16yan endamtiya Swêd û Fînlandayê bo NATOyê jî dê di rojeva Erdoğan û Biden de be. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Ankara.